Çendîn caran dengûyê belavkirina trombêlên bi qest bo mamostayan hatine belavkirin. Di van rojan jî de dengûyek heye ku dê careke dî trombêlên bi qest bi mamostayan hêne dan. Berêz Serwer Reûf, Serokê Sendîka Mamostayên Kurdistanê li Qêdûk digel me de ye. Belê mamosta spas bo vê derfetê te bo me daba diyar kirin. Çi rastiyek bo vê dengûyê heye? Rast e dê careke dî trombêlên bi qest bi mamostayan hêne dan. Çi corê trombêlan e? Qestê wan çawa ne te bo me daba diyar kirin? Zor spas bo hazibîna hewe. Ew deng û basê hewe gulê bûy cenabê sekreterî berî çend şevek hat gel me axifte bi rêya telefonê ku ev siyara corê cêlî ku dê bo mamostayî hête dan bi şêwê qist. Lê min piştî dîv çûn û eve kirî wekû Yeketiya Mamosta Leqî Dihûk bi serahet ew siyare gelek gaz dida eve ser hebûyne. E nabî min de ku em dê red keyn an em red nakeyn ew biryar biryara mamosta ye çi ku ji bo ji ev rêve em xwe dibînin xizmetkarê mamosta ku mamosta çi pê baş e em ê bo mamostayî bikeyn. Ew êdî mamosta dê biryarê dika ew siyare bê an ne. Bes bo bo dahatî înşela li nêzîk kongrekê rojnamevanî de Em dê gelek siyarê baştir, koladêka baştir û gelek çit baştir ku projeyekê baş berfireh dê gelê di xizmeta mamostayê de înşallah. Mamosta, ew mamostayê evê trombêlê bi xwe secil diketin yan tînîtin. Pêtiviya çi hebîtin heta bişitin evê trombêlê bi xwe peyda ketin? Em dê behsê projeyê xwe bikin. Her mamostayê her gel me projeyê hazir bîtin ku ew bîte beşek ji projeyê divêt hewî hebît hewiya mamosta bişên tensîqê digel bikin ku çunkî me sinorê parêzgeha Dêrikê nêzîkî 37,000 mamosta hene. Ez renge hemî mamosta salnamê çêneke danîneke teve. Ew bi ew ew mamostayê hewî hebî dide beşek ji projeyê me û dê îstîfadeyê ji wî projeyê bînîtin. Ew te piştî berî keş min kir ku çi muhîm e di vî projeyê de. Bo min geleka muhîm bo mamostayê vî bajêrî ez bikem me nêzîkî heft parêzera li Yeketiya Mamosta hazir kirine bo her rêdaneka neçave rêkirî de ku mesela bêjin gelek cara heye ku mamosta li qutabxanê ji layê semînarê qutabiyan ve layê cadê ve layê qutabiyê ve dest dirêj qutanê an jî tehdîdek bête kirin ku ew parêzer li def me hazir in dê berevaniyê ji erk û mafê mamostayî ketin.